guh û bihîstin. Beşên guh. Guh ji guhê derva, guhê navîn, guhê hindir pêk tê. Guhê derva ji kevçika guh û rêya guh pêk tê. Kevçika guh beşa herî mezin a guhe ji kirkirokê çêbûye. Telên deng kom dike û radikîne guhê navîn. Li destpêka guhê navîn da ferika guh heye. Guha navîn da lûleya ûstegî û hestîkok hene. Ferika guh xwedî taybetmendiya rêçvînê ye bi bandoriya telên deng. Dema ku telên deng bi kêca ferika guh rêçvîne û hestîkok jî dirêcifin. Hestîkok ji Sinden, Çakuç, Rîkev pêk tê. Bi vî awayî dema ku ferika guh dirêcife, hestîkok jî diherikin. Guhê hindir. Guhê hindir ji tuyên heyvî, guh masî, sinirên bihîstinê pêk tê. Guh masî wek lûleyekê ye bi ruhin dijiye. Sinira bihîstinê hêşyariya radigihîne me jî. Guh masî ji rêya dihlîzê, rêya navîn, rêya perîkî pêk tê. Navbera rêya dihlîz, rêya navîn da perika raysinir heye. Navbera rêya navîn, rêya perîkî perika benî heye. Perika benî ji şaneyên moyî yên derva û şaneyên moyî yên hindir. Di rêya navîn da perika koverî heye. Di dawiya rûçfînê da sinirên sehkirinê yên bi navê guh masî da bandor dike. Ev bandorî ji aliyê sinirên bihîstinê ve ji mejîra tê rakandin. Me jî va bandoriyan dinirxîne û bi vî awayî em dengan bîsin.